Me apê Reso dît ez wê çaxê di mektebê de bûm. Hat mala apê min ê Ewbekir Zakir jî lay apê min ê Ewbekir e. Min bi şexsê xwe min hez kir ez bi meqamê Reso kilama bêjim. Dengbêjiya ku min girtî jî kilamê min girtinî jî me di banda de digirtin. Bandê Resul cê me bûn. Me bandê wan gudarî dikirin. Ez zaro bûm, bavê xwe re çûbûm paletiyê. Em ji Mûriya dihatin, Resûl li binê gopala gîha diçinî. Du heb qîzî wî li pey tirmix dikirin. Wê çaxê hat pêşiya me got vana palê kî derên me got palê dondaran. Ku wextê hûn palê dondaran hûn ê ji me re vê mêrgê biqedînin. Ku hûn ê vê mêrgê biqedînin pale lê qelibîn û wî mêrgiya wî xelas kirin. Hetanê saetik piştî nanê nêvro xilas kirin zara bê. Ewî jî ji wan qîzê xwe yek şand got here bêje bira tevdîra pala bibîne pale tê li malê nan dixwin. Qîza yek ji pala re avanê Reso jî xiromê gihê da ser avha bilind kir li ser nişt heta me giha çine wî kilam ji kilamê nebirîn. Ew jî tira. Li dinyayê ji kuheye parça xwar e li dinyayê mêr kuheye bê soz û bê qewl û bê qerar û bê îtibar e mero eyba mêrê camêr bibîne temcara veşêre lê bikin sitar. Gele malê gundine dê rabi pire parsa xwe bigire parsa dohne dewalê wecnebî pars kim. Dohne morda xwe û qaza muxsî ji min re ne tu eyb e ne tu xar e were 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 ax were were qaza min were. Were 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 qaza min were mihba were xaliq kerîme qazê. Kîngê qala dengbêjên hosta yên li Kurdistanê tê kirin, bêguman ê serî pêşîn tê bîra mirov yek jî Dengbêj Reso ye. Dengbêj Reso hevalê Ferzê ye. Dengbêjekî bi nav û deng e ku ji kevneşopiya terzê Evdalê Zeynikê tê. Xozanekî mezin û hostayê deng e. Hem rûmeta gel hem jî ya hemû dengbêjan bi dest xistiye. Sala 1974 a min Reso li gundekî girêdayê Malazgirê Mûriya heye min Reso li wê derê dît. El pey geriya min dît. Ez Reso merdek şirîn bû, dengbêj bû, hunermenek hunermendek mezin bû, hunera wî pir zêde bû. Her kesî jê hez dikir, ez jî aşiq bûm jê re. Ji dîtina wî re û li balê sekna wî re ez pir min jê hez dikir. Ez heta di huzûra wî de min kilam digot jî ez min şerm dikir. Ja em ku derdiketin ser digot ez ji te re dibêjim bêje. Sankî tu bi tenê yî, sankî tu bi rê de diçî, sankî tu ciyekî xalî yî. Kes cem te tune kilama wisa bêje. Te Resûl çawa dît? Lîderê hatiye dinyayê li Qersê bûye, li Qersê xewn dîtiye. Ji min re gotiye di 65 saliya xwe ez wî niftika jorê hatine ya jêrê ji min re got. Got min xewn dît Sadiqê min. Got ez çûme Dîgorê di xewnê de. Got min wêze kir du qûç gerim serê rinê. Got yeka wî zibil tê de yek jî we te dê qey te şûştê daniye. Got hem ez ketim bi kulma xwe. Min kulma xwar û xwar û xwar û xwar got got heyran ez vî germê hanê mirim. Got can deng wisa hate min, min nedît ew tu car xêlek ser nedikir. Got ji min re got resto tê vî şairekî wisa di qafteqafê dinyayê de tune. Yala xist heta midetekî dereng sura xwe ji kesê re nebîst. Qet'iyen qet'î. Di 67 saliya xwe de ez jî niftika jorê xwe ne ya jêrê ji min re got. Ja kê re ji bisira saetek diresa kelamê ji geh dida. Tiştekî behr bû, tiştekî çendî bû. Û xwe ya zora wî ji tune bû, tazîra dema Xwedê aqilê wî serê wî da wî te digot qey ya Rebî behr e. A xaniyek tê de maye a evê hanê bûye. Evê hanê bûye. Her ma baba 20 sala 30 salî zêdetir vir de ma. Can Reso can.